Bînerên hêja em diçin ba berhemendekî din ji bajarê Hesekê ku li Elmanya dijî hunermend û peykersaz Zubêr Yûsif. Ji salên heşteyan ve çalak e di warê hunerê de û gelek pêşengehên hevbeş û taybet li dar xistiye. Zubêr her alav yan kereste dikeve destî wî dike tiştekî hunerî û berhemekê jê diafirîne û çîrokekê pê dibêje. Zubêr niha bi rêka Skype mêvanê bernama Heftreng e. Peykersaz û hunermendê Kurd Zubêr Yûsif gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Serçava dema we xweş be. Zubêr tu ji kesê çalak e, rastî ev sala tu li Elmanya dimîne lê belê xebatê te her car jî tu geş e di xebatê xwe de. Ji ber korona rewş hatibû yanî rewşa giştî hatibû sekinandin lê belê tu zû zû te xwe gihand te salê çûnî Te hema di cî de dawiya salê te pêşengehek çêkir û xebatê te berdewam dibin. Dixwazim hinekî ser ev pêşengehê te di vê dema zor û zehmet de te wilo xwe gihênd got gihand xelkê got tu karibe çalakiyekê hunerî li dar xînî. Çawa bû ji bo xelkê bi giştî em bêjin wextê ku karekî hunerî bînin û ji bo karê te jî wek hunermendekî piştî demekê ji dûrbûnê ji qutkirinê ku tu karê xwe şanî xelkê bike. Belê rastî korona wek te got bi giştî her her tişt gelek kar gelek xebat çûn û hatin da sekinandin helbet kesên di nava çand û kultur û hunerê de jî dixebitin bi rengekî ji renga karê wan jî hat sekinandin. Lê wek me got Milcînî di jî gotiye ev pêşengeh Bi rastî beriya korona bi sê sala îştixalî li ser hebû ku were lidarxistin lê dora salekê paş jî ket, sala berî wê jî gerek vebûba dest pê bûba. Me wê salê hişt çû sala piştî wê lê dîsa jî tevlî korona. Li gor me dît yanî dost, heval, kesên ku li vê deverê min nas dikin, Hazirî baş bû, çûn hatin baş bû. Wek te got vejînek nû bû ji kar re, ji darûstendinê re, bi hunerheza re, bi dost û hevala re. Gelek heval dûr bûn jî sebeba korona nikarîbûn werin, hew jî heqê wan bû helbet. Lê dîsa jî baş bû. Tecriba xweş bû li vê derê li Zîgborg li muzeyexaneyê tecriba balkêş bû. Di berhemê te de tu him karê nîgarkêşiyê şêwekariyê û him jî peykersaziyê bi hevdûr te dike. Û piraniya karê te jî zibêr bi bi axêv girêdayî ye, bi siruştê girêdayî û bi lawira tu gelek tiştên wilo cuda taybet bi xwe çêdike. Ji bo xelkê em bêjin ji bo mêvana çawa bû dema ku dibînin ew heywanên ku te çêkirine ji hestina te çêkirine û di beramberî wê jî hinek em bêjin tabloyê te rengê axê, rengê kesk, rengê dara tê de bû. Ew nerîn çawa bû ku tu di tişta wilo bîne ber hevdu tiştekî hişk û tiştekî nerm di heman pêşengehê de? Bi rastî wek metal, maden, wekû hesin, wekû tiştê ku ez bi kar tînim, em bêjin di karê xwe de xurdeyên kevin, hesinên kevnar, hesinên ereba ê trimbêla em bêjin her kes nikare bi hêsanî nêzîk bibe balkêş tê dîtin. Ez çawa dikarim van materyalan bi kar bînim ji bo ku ez kesayetiya karê xwe pêşkêş bikim û ez tiştekî nû jê derxînim. Ev baş balkêş tê. Lê piraniya xelkê ji tabloya bêtir fam dikin. Ez vê jî bêjim wek materyal text dar bêtir li vir cê xwe dît û cê xwe girt tê hezkirin em bêjin di gelek di gelek ji gelek aliyan de ez bêjim pêşengeha me ya jî karê me wek navnîşan jî wek materyal jî ji bo gelek kesa tiştekî zehmet bû fam bikin. Min çawa ev girêdan wek te anha got di orta xweza, însan, lawir, dîrok. Devera ez jê hatimê wek Mezrobotamya, wek welatê çema û avê, welatê bihiştê. Belê. Zibêr tu kesekî ne tenê em bêjin peykersaz e, tu wek peykersaz nas kiriyî, bi xwendina te jî peykersazî, lê belê tu şêwekariyê jî baş dike, yanî tu mudayên di pêşengehê te piraniya wan, tu du her du beşa bi hevdûr dadixîne, Tu strana jî dibêjî, li tembûrê jî dixînî, muzîkê dike. Ev beşên em bêjin di giştî yên hunerê. Tu çawa kari wan ji nav hevdû derxînî, tu çawa nahêlî yek ser hesabê yê dinê xwe bel bike yan jî xwe diyar bike? Wala min diêşînin ku ez nikarim gişa xweşik bi rengekî profesyonel bikin. Ez pir bi vê awa xwe diêşim, bi vê xweziya xwe û bi vê dilgermiya xwe beramberî şêweyên hunerê. Hezar mixabin ku ew îmkan li ba me tune ye, bi dest me nakeve ku em nikarin ji her awayekî jiyana xwe dewlemend bikin, hunera xwe pêşkêş bikin. Lê dîsa jî van alavên ku di nav destê min de ye ez hewl didim çiqas tesîrek biçûçik bijî, xort û keçên me yî nû tên bibînin ku însan dikare Muzîkê jî berdewam bike, şêwekariyê jî berdewam bike, nivîsê jî berdewam bike, fikr û felsefeyê jî berdewam bike û kesê dema xwe bi roja xwe be ne lawaz û sist be. Lê me dixwest bi sedan baskê me hebin, baskê me fireh bibin, baskê me êdî xwe bi ser bayê me kevin, bi ser axa me welatê me kevin û sîka xwe, xwe xweşiya xwe bidin der û derdora xwe. Ez pir ji muzîkê hez dikim, muzîk rihê yanî girêdaneke mezin di orta hemû şêweyên hunerê de yî di gor min de. Muzîk di perkervaniyê jî de gelek ji liv û lebatê hez dikim, di renga de jî ji muzîkekê têr dibînim. Enstrûmentên me yî kevin Dengekî pir zêrîn û dewlemend didin. Ez bi hêvî me xortê werî ê nû, keçên nû yanî profesyonel berê xwe bidin mozîkê, bidin hunerê, bidin fikirê berê her tiştî. Mesele ne his û girî û qîjwîj û qajwaj û carwar e. Ev ya çîroka me nema temam dike, nema zelal dike. Hişmendî, avakirina ilmî, Însanê me nêzîkî xwe û pirsên xwe bibe ev pir muhim e. Belê Zubêr li vê de pirsekê rastî tu behsa yanî girêdana te, girêdana berhemê te bi kultura te ve, bi koka te ve tu wilo diyar dike. Ez bêjim huner dikare bibe rûyê miletekî yan kulturekê, netewekê. Dikare wî kara bike. Pirsgirêka me a herî mezin Em nizanin bigên ser hev û em çanda xwe, hunera xwe ava bikin. Li derve jî em nizanin bigên hev, di welat jî em nigên hev. Helbet huner gava fikr û felsefe tê de hebe, lêkolîn, lêgerîn tê de hebe. Wê çaxê nema tişkê hisî tenê dimîne. Dibe proje, dibe avakirin, dibe muxataba mejî û hiş û hişmendiyê dike. Ev dikare alîkar be di avakirina mirovê me de li ser axa wî û ji dervayî welatê wî jî. Lê ev jî bi hewceyî zindîbûniya ragihandinê ye. Ew zindîbûnî tune ye mixabin. Em hîn şêweyê oda, axa, Televîzyona filan zilamî, televîzyona filan kesî ev tişt ranabe û miletek em bêjin dengê hişmendên wî negihê wî hunera hunereke pîsik, fikreke pîsik, xavik, xavokî bigê wî zor e ew insan rabe li ser niga şipiya bisekine û êşa me jî ev e. Belê. Zibêr luxtê got li welêt bû xelk yanî bi dilgermî dan û sindinê berhemê hunerî dikin. Tê nagêjin gelekî em bêjin ew rixnevanên em bêjin şehreza jî gelek li cem me tune yê li welatên me. Lê belê xelk bi dilgermî hez dikin wextê ku nimûnakê dibînin. Em bêjin wek peykerekî te yê Siyamend te çêkiribû. Xelk wextê ku nêzîk dibînin xwe tê dibînin. Tenê bi hest dan û sindinê berhemêr dikin. Lê belê li Ewropa rexnevan hene, şehrezayiya wan heye, tiştên wan, nerînê wan cuda ne. Ji bo berhemê te. Ev demek dûm û dirêj tu li Elmanya dijî û tu li Ewropa xebatê te berdewam in li wê de. Nerîna xelkên wê de em bêjin him di asta normal xelkên normal û di asta hunermenda yan jî rexnevana de berhemê te çawa dibînin? Tê digihêjin ku kulturek cuda yê, tê dibînin ku serborek cuda yê, dikarin riwê zubêr em bêjin serbora te, dîroka te, çîroka te nas bikin tê de ya tenê lê dinerin wek berhemekê bi serê xwe. Em bên bazara ku heye dixwaze hunermend kulîlka ji wan re çêkin, hespa ji wan re çêkin, xezalê şayikî ji wan re çêbikin. Wek Zubêr Yûsif min qet nikarî ez kulîlka ji kesekê re û guldanka ji kesekê re çêbikim, min nikarî û ez bawer nakim ez çênakim. Gi tu dar û xwezayê jî li ba min dibînî ew hezkirina min e yanî. Nerîneke mezin jî li dinyayê heye karê sivik dixwaze, karê hêsan dixwaze, karê goşahiyekê bigîne wî dilê wî de çêbikin. Em bêjin helbet hejmarek li her derê heye, li her welatekî heye dikare fam bike tu çi dikî. Tu ji ku hatî, tu çi pêşkêş dikî. Lê çend dezgeh hene, çend kes hene wê hunerê bigirin û rakin ew cê cê pirsê ye. Yanî go pişta te nebe bira can, pişta te tune be. Devera te nikaribe pişta te bigire nav û deng bide reng û dengê te. Tu bi tena xwe gelek caran tu dibi weke em ê xweşik bêjin weke hespekî di sêrkekê de circus di sêrkekê de dilîze xwe çeng dike xwe bilind dike dadixe mixabin. Belê. Bedaxewa zoraş. Zibêr di li Ewropa yan jî em bêjin li dinyayê ana gelek hunermendê Kurda hene û bi rastî em bêjin di astekê de serkeftî ne jî yanî karê baş dikin û navê wan jî çêbûyî. Lê belê em bêjin di nav xelekekê de tu nikaribê ji hunerek Kurdî nav lê nebûyê. Çima gelo çima ew şêwaz çênebûyî di nav Kurda de tevî ku hunermend tedî xwe dibînin di qatek Pêşketîtir, qatek zanetir ji xelkê xwe di ser siyasetê re dibîne. Lê belê hîn nebûye şêwazekî kurdî bo hunera kurdî hîn me nedîtiye, em hunermendê kurda dibînin. Çima? Pirsa te gelekî xweş e, gelekî cihê xwe de jî te destxweş dikim. Çi miletê hebe go bi rengekî akademî, çi civata go hebe, çi dezgehên go hebe, unîversîteyên go hebe, medrese, bexçeyên zaroka, pirtûk û nivîs. Go her yek karê xwe neke, ê ziman ê hunermend, ê filozof, ê civaknas, gi ji sifir neyê avakirin. Kesayetiya wê ji sifir dest pê neke, lêkolîn çênebe, xelk wê te nas nekin. Divê tu pêşî xwe nas bike. Hîn ez te bêjim 90 di sedî di ji kesê me xwe nas nakin. Ne tarîxa xwe nas dikin, ne dîroka xwe nas dikin, ne çand û hunera xwe nas dikin, ne olên xwe nas dikin. Tesîra xwe li ser vê erdê hîn nas nekirine, çi tesîr li vê erdê kirine, li cîrana kirine, li der û dora xwe kirine, li şaristaniya mirovahiyê kirine. Hîna bin av dibin tiştên me wek heskêf ji ber em tune ne. Kesek nayê bi destê me nagire tiştê me wê wê neparêze girtin nizane bi xwe biparêze. Ji bo tu xwe biparêze jî divê tu hêza xwe îmkanê xwe kom bike bide ser hev û tu bi ilmî bi zanebûnî. Yanî ez bêjim deh muwezifê me Muwezifê me, karmendê me di cîkî di dezgehekê de hene. Ge ew dehana yek tenê ji wan di do tenê ji wan jîr û zana bin, di do ji deha bikin. Di nav deha de ti dengî nikarin bi kar bînin. Gelek kar ji me re divê lê dîsa jî wek çawa ê berîn me tiştin hiştine xortê me yî nih tên berdewam dikin bi rastî jî em kêfxweş dibin. Lê dîsa jî ez dibêjim li ser erdê, li ser erdê, li ser erdê. Gotin li ser axa xwe, xwe çê bike ji derva mimkin e tu xwe bide ser hev lê ew jî mejîkî gelkî mezin jêr divê. Îdareyeke pêgihiştî jê re gerek. Belê Zibêr gelek spas. Ez dixwazim pirsekê ser projeyê te bikim yanî pirsa dawî. xebatê te di rojên tê de? Wek me anî ziman tu kesekî çalak e. Tevî ev xemgîniya di axaftina te de, lê belê tu kesekî nasekine, her car tu tiştekî çêdike, xebatê te berdewam in. Di rojên tê de, em bêjin him li Ewropa belkî li welêt jî tiştek heye, plan heye ku tu tiştekî kar xebatekê bike? Xemgînî ji wê tê her sedsalek nû tê firsetek ferzendê êdî gereke vî însanî, vî miletî, van dezgehan ev hêzên me yî hene, ev ê me temsîl dikin. Em dibêjin belkî êdî wê gavekê bavêjin, me dişkînin, vê axê dişkînin û van daran dîsa dişkînin. Mixabin. Karê min bi rengekî ji renga berdewam dikî gelek plan wek însanekî rojhilatî ez gelkî plan nakim rastî ez ê çi bikim û çi nekim. Helbet bi yanî ji qelema resas bê, ji xêzikekê bê, ji rengekê bê, ji darekê bê, ji textekî bê berdewam dikê. Pêşengeha min berî çend rojekê em bêjin li li devereke tenê gwîzlikan çêdikin. Em bêjin dezgeheke mezin ê gwîzlika çêdikin. Karê min di nav wan berçavka de gwîzlika de li dihat lidarxistin bi rastî balkêş bû ji sê aliya de dihat dîtin pir xweş bû. Çû li wir bêtir herêmê bêtir hat dîtin li wê derê. Em berdewam in kek Luqman helbet his û fikir me bi ku de dibe em tam nizanin em ê çi jî di pêşerojê de bikin em temamî nizanin. Dîsa jî xebat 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 kar û kesên dilxweş û dilgerm nêzîkî hev bibin ez wê dibêjim. Gelek spas Zubêr ser parvekirina te ev tiştên te. Serkeftinê ji ser dixwazim. Hêvîdar im ku em karê te li gelek devera bibînin. Tu bi serdana vê de jî bike em karê te li vê de jî bînin li Amerîka. Gelek spas carek dinê peykersaz û hunermendê Kurd Zubêr Yûsif bo beşdarîbûna te bernama me. Em çavê we çi kesê li me temaşe kir çax û demên we xweş bimînin.